Mamuk. Gilover. Kîjan gilover e? Na, ev ne gilover e. Na, ev jî ne gilover e. Erê, ev gilover e. Gilover. Çargoşe. Kîjan çargoşe ye? Na, ev ne çargoşe ye. Na, ev jî ne çargoşe ye. Erê, ev çargoşe ye. Çargoşe. Sêgoşe. Kîjan sêgoşe ye? Na, ev ne sêgoşe ye. Na, ev jî ne sêgoşe ye. Erê, ev sêgoşe ye. Sêgoşe. Sêv. Rengê sêvê çi ye? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Sor e. Sêv sor e. Hirmî. Rengê hirmiyê çi ye? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Kesk e. Hirmî kesk e. Mûz. Mûz kîjan reng e? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Rengê mûzê zer e. Pênûs. Cihê pênûsê kîjan e? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Cihê pênûsê pênûsdang e. Masî. Cihê masiyê kîjan e? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Cihê masiyê masîdang e. Çîçek. Cihê çîçekê kîjan e? Na, ne ev e. Na, ev jî nine. Erê, ev e. Cihê çîçekê guldang e. Şilî, şilî dibare. Ji keçikê re çi hewce ye? Na, ne ev. Na, ev jî na. Erê, sîwanok, sîwanok hewce ye. Berf, berf dibare. Ji keçikê re çi hewce ye? Na, ne ev. Na, ev jî na. Erê, mont, mont hewce ye. Tav, tav derketiye. Ji keçikê re çi hewce ye? Na, ne ev. Na, ev jî na. Berçavk, erê, berçavk hewce ye. Şîmamok.